Ji dema ku peyedê desthilatdariya navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji destê rejêma Esed wergirtiya, beramberî tevgera Kurdî radwesta. Wibkarên revandin û binçavkirina siyasî, ragihandkar û çalakvanên Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê, her wiha her kesê li dijî siyaset û îdeolojiya wê radiba. Herî dawî jî milîsên peyedê beriya çend rojan, Adnan Remmo endamê xwecehiya Tirbespiyê ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê revand. Derbarê revandina endamê xwecehiya wê, emîndariya giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî daxuyaniyek belav kir û got ku roja duşemê 12 berçileya 2022yan grûpeke ji çekdarên peyedê yên rûnixuman dî bi sê otomobîlan Adnan İsmaîl Remmo ku li nav zeviya xwe kar dikir revand. Daxuyaniyê daye zanîn ku Adnan Remmo endamê xwecehiya Tirbespiyê ya enekesê ye, wekû nûnerê tevgera ciwanên Kurd. Her wiha daxuyanî serbar dike û dibêje çekdarên peyedê bi ser mala wî de jî girt û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Enekesê tekez dike ku ev kiryarên tirsandin û revandinê dûrî prensîbên mafên mirovan e û nerazîbûnê li cem civakê peyda dikin. Di çarçoveya rewşên jiyan û ewlehiyê yên zehmet ku welatî tê re derbas dibin. Di dawiyê de jî Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê wan kiryaran û revandina endamê Encûmena Xwecehiya xwe şermezar dike û daxwaza diyarkirina çarenivîsa wî û serbestberdana wî dike. Her wiha daxwaza rawestandina hemî kiryar û binpêkirinên li dijî endamên enekesê û tevaya welatiyan tên encamdan kir.